Xwe her hawî we anî jî îcar ji niha wê de jî ana ez dixwazim rokî nêzîk de. Hezûrê rindtir tuneyî, ji ciwamêriyê rindtir tuneyî. Xwedê Teala te wan. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله الصلح سيد الأحكام. Gelê Mislimana Xwedê xêra we gişa mezin bike, Xwedê xêra we gişa qebûl bike. Îro va her du cîranê me na Mislimanê birayê me na ara wan de huzûrsiyakî yanî huzûrsiyekî ne tiştekî pir mezin bû feqet wa hat hawê mezinkirinê elhamdulillah yanî mezin nebûyî. Ev sulhahan ji bo Xwedê yî, Xwedê xêra we gişa qebûl ke, heçkêk yanî camêr ji her derê ji bo Xwedê hatine. Her kes ji bona hizûrê, her kes ji bo Xwedê, her kes ji bo rindiyê hatî. Înşallah wexta ku em vê yanî gêrewa rindiyê bikin, Xwedayê alemê jî wê me re gora vê rindî yanî niyeta rindiyê me re muamelê bike. Ana gelî meriya em giş em cîranê hev in, em sînorê daşê hev in. Yanî îster îstemez em çiqa bibêjin yanî ji ber çêrê ji ber heywan île tala me ra li hev û ditê. Feqet hizûrsiya kê dibe tu mêze dike her kes rîsipî însanê yanî îş pê dibe ji bo Xwedê tu mêze dike ser îş disekin ew e xera dibe feqet camêr rîsipî jî nahêlin dirêj bibe. Ev ya jî nîmetek e yanî elhamdulillah yanî veya jî nîmetek Xwedê ye em yanî girewekî pir rind e yanî him dunyayî dunyawî him axretî yanî girewkî rind e. Em bi hev re derbas bikin em firsetê nedin hawê yaniş hawê cahiltiyê wela em her du gund jî yanî cîranê hev in xal û xwarzê hev in yanî ji me gişa bêtir êk ji hev re yanî daha nêzîk in êk ji hev re daha cîrantî û rindî derbas kirin ew her du gund in yanî hewa nexweş di nav wê de huzûrê hebe wê rindiyê hebe. Hinkî sixintiyê di ara her du gunda de hene ji bo sînor mînor yanî sînorê wan jî berê zaten me gotî bira her du muxtar ana îro hûn hatin vera rokê em ê rokê xwe beyan bikin bira îcar em ê teve herin êxiliya jî û li wira jî em ê tev de herin li wira jî em ê li wira jî rûnin jê û pê ve her du muxtara em ê girewlendirmîş bikin bira rokê memûrekî derxin em ê jî bi wan memûra re Em ê sînorê wan bêlû bikin, yanî bira hev û du bela ana sînor bêlû bibe, yanî îlle ne şert e sînor wê bêlû bibe. Hûn ê ne here heywanê we here yanî ewa hev û du ew ya jî yaniş e. Esla we yan yan em giş gundî ne bi Xwedê em giş derbasî sînorê hev dibin, xeltê sînorê me yanî yanî sînor cêre heywan wexta ew însanê cîranê xwe tehemul neke û nehêle heywanê were erdê wî waya yaniş yanî ne cîrantiyê re ne ji îslamiyetê re ne ji însanetiyê re va tiştana jî yaqişmiş nabin. Hawirin çi be em ê bi wî hawî bi hev re dewranmiş bibin û em yanî ev dinya wê wiha re yanî kesî sona dinyayê nanî kesî sona tiştekê nanî Xwedê em ê herin ev dinya dîsa wê cihê xwe be ev erd dîsa wê cihê xwe be. Tiştê dimînî çi yî? Ciwamêriya ki, rindiya ki, însanetiya ki ew ji me ra re dibîne. Xwedê ew însanê çûne kesî newite ew însanê xerab aveya şopa wî ye, ev ya riya ki wî ye. Çimkî xerabî tê qal kirin. Hema ew însanê ciwamêriyê bike heya û heya ciwamêrî tê gotin, rindê heqê wî de tê gotin. Înşela. Em jî xwe misteheqê wê rindiyê bikin û Xwedê Teala ji we gişa razî be. Xwedê xêra we her du seriya jî qebûl bike û her du seriya jî girewa xwe kirî û aracî jî Xwedê ji wan razî be. Yanê îro çend roj du car îşê xwe ter dikin ji bo Xwedê tên. Xwedê xêra we gişa qebûl ke, mala we gişa ava be û sulha xêrê be. Pêxember we gişa razî be. Em kanin Fatiha Xwedê xêra we gişa qebûl ke. Hediyeten ila şerefin nebi alihi ve ashabihi ve ümmeti ila ve ila el Fatiha. Xwedê xêra we gişa qebûl ke inşallah. Mala we gişa ava be. Şeytana ji bona xwe bigerînî inşallah. Bê qeza bê bela. Xwedê Teala bi salame.